Navê min Rûdîn Mihemed, temenê min 24 salî ye. Xwendekara Zanîngeha Kobanî ye, beşa ziman û wêjeya Kurdî me. Niha ji xwe fêrbûna min ji zimanê Kurdî re, zimanê dayikê re, te dît niha ji xwe xwezaya ku em bêjin em wek kesayet mirov tê de radibe ew jî bandorek xwe heta astekê li li mirov, li kesayeta wî, li fêrbûna zimanê ku jê re em bêjin balê wî dikişînî yan jî hez dike bandor dike. Ji xwe te dî em jî wek em bêjin di zaroketî xwe de di nav malbatek bi tevahî em bêjin malbatek welatparêz, malbatek heta em bêjin astek mezin ji ji riya rêxistinî re vekirî bû. Vê jî em bêjin bandorek xwe pir mezin li min kir ku ez bi zimanê tevî ku mesela em bêjin li welatekî yan jî em bêjin li herêmeke ku bajarê ereba bû em li wî bajarî bûn, li wir jî mezin bûn û heta em bibêjin astekê asta navîn Me em bêjin li dibistanê erebî xwend lê tevî va va em bêjin vê yekê jî vê yekê nikaribû heta em bibêjin heta astekê bandora xwe li me bikira. Beramberî wê jî min min dixwend, min zimanê erebî dixwend, di beramberî wê jî di çûkanê xwe de min xwe fêrî tîp fêrbûna zimanê kurdî dikir, min ji tîpan de dest pê kir. Ji xwe fêrbûna min ji ziman re jî wek em bibêjin min destpêkê de anî ziman sedema yekê welatparêzî welatparêzî. Sedema duyem jî ku di nava mala me bi xwe de jî wek em bibêjin dibistaneke biçûk ya fêrbûna zimanê kurdî hate vekirin. Ew dibistana jî em bêjin xwişka min em bi kesayeta yekem bû ku hîşt ez fêrî ziman bibim û zimanê kurdî em bêjin balê min dikişand. Wek em bêjin dibistaneke biçûk di mal de vekir dewreyek hebû mamoste tevlî dibûn. Mamosteyên ku kê dikê hazretî xwe bikirana ji bo ku li herêma Reqayê û derdorê batana belakirin dersên ziman bidana. Ez jî min çûkanî min de pir meraqa min pir lê hebû. Min pir jê hez dikir. Min qet jî yanî erebî balê min nedikişand. Heta ez bêjim pir caran jî li dibistanê jî li dibistanê me bi xwe jî dibistana rejîmê bi xwe jî min nefret dikir. Pir caran ez ji ber dibistanê jî derdiketim. Yek qebûl nedikir. Mêjî min di çûkaniyê min de mêjî min ew ziman, ew sîstem. Ew dîroka ku em bêjin heta astekê ne rastiya xwe hebû bi li serê me kurda dabûn ferzkirin, bi me dabûn iqnakirin jî min ew nedikir yanî. Vê yekê hîşt ku ez bi bi xwe yanî ziman fêr bibim. Ji gava min yekem di vir de dest pê kir heta astekê min li vê derê xwe fêrî ziman kir. Kurdiya min di vir de em bêjin bi hêz bû, bi em bêjin min esasê xwe di wir de girt, bingeha xwe di wê di wê di wê malê de girt. Piştre jî me dewre vebûn. Piştî dewre jî ji xwe zatî em bêjin em hatin Kobanî. Sedemên koçberiyê çêbûn. Koçberî em bibêjin li Reqa em koçber bîn, derbasî herêma bajarê xwe bîn Kobanî. Ji xwe Kobanî welatê me ye yanî. Lê te dît em bêjin şert û mercên jiyanê car care dê lê mirov ji herêma xwe derbiçe, biçe devereke dîtir. Ê em li hatin Kobanî, li vir Kobanî jî min ast standin. Piştî astan jî şerê Kobanî çêbû. Ji xwe şerê em bêjin ku tevahiya cîhan jî pê dizane çi hat serê vî herê vê herêmê. Piştî em bêjin vegera me ji Bakurê Kurdistanê min hat li vê derê xwendina xwe berdewam kir. Xwendina xwe ji refa nehem de min berdewam kir kurdî heta em bêjin refa dozdemîn amadehî sisê min erê amadehî sisê min heta wê derê li vir temam kir. Piştî wê jî ez derbasî zanîngehê bûm. Ji xwe di qonaxa navîn û amadehî de te dît her di qonax jî qonaxê navîn Di vê qonaxê de em bêjin her du beşên zanistî û wêjeyî têkil têkil têkildarî hev bi hev re ne. Piştî tedî derbasî amadeyî dibe ji hev di cuda dibin. Zanistî diçe aliyekî, wêjeyî tê aliyekî dîtir. Di vir bi xwe de jî yanî min bi xwe dixwend jî yanî pir caran nakokî di mêjî min de çêdibûn. Yanî pirs di mêjî min de diçûn dihatin. Çima bi vî rengî, çima bi vî rengî. Mesela bi taybet alî dîrokê. Mesela me min dixwend. Dîroka em bêjin di kurdî de pirtûkê biborin. Di zimanê erebî de pirtûk hebûn ê dîrokê. Me dixwend digotin mesela pêkhateya ereb wanî kiriye, wisa kiriye, wisa kiriye, wisa kiriye. Mesela yek jî mînaka herî mezin Selaheddîn Eyûbî. Digotin va ereb e, nedigotin kurd e. Nedianîn ziman va yeka. Yanî tiştên bi vî rengî, mînakên bi vî rengî gelek in. Mesela ne tenê alî dîrokê de, alî erdîngarî ji mesela herêmê Kurdistanê. Mesela me digot Mezopotamya a kurdan e, digotin na bîlet me bêne Rafîdeyn. Ne ne a kurdan e. Yani behsa va tiştana jî dikirin. Yani ev tişt di mêjî me de dane çandin. Lê piştre ku em derbas dî mesela bi awayekî zanistî em hatin me dibistanên kurdî xwendin jî em ketin nava wê ferqê ka ku heta çiqa çiqa astê ku em bibêjin em di nava xapînokeke mezin de bûn ku hiştin yani ew ew zihniyet ew dîroka ne rast ku li ser kurdan hatibû ferzkirin di mêjî me de jî biçînin jî. Te dît min ev jî dixwend jî hestek pir yenî cuda dihate min. Vayê em jî Kurd hene, dîroka me heye, zimanê me heye, netewa me heye, erdîngariyek me ye berfereh heye. Mesela dîroka me dûv û dirêj e. Em Kurd zimanê me heta çiqa astê zimanekî dewlemend e, zengîn e. Mesela heta bêjin cîranê me jî wek faris vana jî ji zimanê me birine. Ên vî rengî hestekî pir cuda û xweş bû jî. Niha ji xwe te dît jî her mirovek, her zarokek di çikaniya xwe de xewn û xeyalên xwe hene. Xewn û xeyalên min jî ku ez bibim wek jinek rojnamevan yan jî em bêjin zanîngeha di zanîngehê de beşê rojnamevantiyê, ragihandinê bixwînim. Lê te dît car carê jî em bêjin jiyan, derfetên jiyanê derveyî hêzê em hêz û taqeta mirov in. Em bêjin xewn û xeyala min va bû di çikaniya min de yanî min ev beş bixwenda. Ê piştî ez êdî êdî mezin bîm ez ketim nava behraya wêjeyê kurdî. Zengîniya wêjeyê kurdî min dît ez êdî ber ber bi wêje ve diçim. Min xwe bi wêje de yanî girê didime. Berê min warê min li wê derkê bi li wêjeyê kurdî bû. Yanî em bibêjin jî di qonaxa amadehî de Hezkirina min bêhtir çû beşa wêje, bi taybet ziman û wêjeyê kurdî. Niha ji xwe em bibêjin zanîngeh werin vekirin, peymangehên me biborin di destpêkê de dibistanên kurdî werin vekirin, peymangeh werin vekirin, bigê astê zanîngehan jî tiştekî ku kurdan qet jî xeyal qet jî bawer nakin ku wê rokê ev xewn û xeyalên wan pêk biwerin û bibin rastiyek ku kurd jî bibin xwedî statûyek. Bibin xwedî zanîngeh, peymangeh vî rengî. Tiştekî em bibêjin heta bê xeyalê mirov jî te qebûl nedikir ku ev tişt bibe rastî jî. Yanî di vê çarçoveyê de jî tiştekî em bêjin hestên pir cuda car car ên gotin têrê nakin ku mirov we hestane derbirîn bike ku bibe hestên min hestên min ez wek jineke ciwan yan jî xwendekareke jin di zanîngeha kurdî de dixwînime beş taybet jî beşa ziman û wêjeyê kurdî yanî jî gaveke pir pîroz e ku em kurd bi vê rengê gihîştine vê astê. Her wiha meselen di roja me ya îro de mastera kurdî heye. Yanî gavên pir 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 pîroz in. Destkeftiyên sedema ve jî destkeftiyên şoreşa 19 Tîrmehê ne şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku di wir de gava yekem hate avêtin û roj bi roj vê gavê gavên xwe berfirehtir kir, pêşvetir pêşvetir bir û bi vî rengê ku heta gihîştin asta zanîngeh û lîsansê. Niha di sala yekem de jî em dikarin bibêjin bi taybet di dewra me de di wexta ku me dixwandî de jî dest helbet destpêkê ku zanîngeh vebin jî çi tişt ku nîbê jî destpêka xwe de dike em bêjin tevlihevî hebin, kêmasî hebin, nîzam em bê heta astekekê neyê rûnişkandin. Sala yekem de sala yekem de em bê di vê di vê çarçoveyê de bî jî yanî nîzam heta astekê nehatibû rûnişkandin. Mamosteyên zanyar zan em bêjin zanyar mamosteyên pispor ku di beşa xwe de pispor bi mesela bînî beşa ziman beşa zimannasî wêje çi ye wêjeyê nûjen çi ye yani di sala yekem de ev yek zêde tune bû. Piştî wê di sala duyem de Êdî em bêjin ji xwe sala yekem de jî şert û mercê jiyanê hinekî dijwartir bûn û te dît nexweşiya korona jî derket. Vê jî bandorek xwe ya pir mezin jî li xwendinê kir. Hîşt em bê zanîngeh heta demekê heyameke kêm kin û dirêj ne em bêjin ne pir kin ne pir dirêj jî betlaneyek em bê çir deyne û di wê betlaneyê de ji xwe me dît te dît nîzam sîstema online hebû. Lê vê sîstemê jî heta astekê jî em bibêjin ewa xwe neda rûnişkandin. Di wir de jî nakokî pirsgirêk derketin. Piştî wê di sala duyem de jî em bibêjin ew hebîn. Meselen derbirîn hebû, wergerandin hebû. Di nava wêjeyê kurdî bi xwe de jî beş beş hebûn. Erê wêje mesela bi awayekî giştî wêje bû lê di nava xwe de beşên cudatir hebû. Bi derbirîn hebû. Ji xwe derbirîn me di qonax derbirîn yek û du du. Da ew wergerandin hebû. Wergerandin çar qonax bîn. Heta sala em bêjin îsal sala ku çûyî me em bê distan çar qonaxa xwe hebûn. Zimanê erebî hebû, zimanê îngilîzî hebû, klasîk hebû, wêjeya klasîk hebû, wêjeya di vê vê em bêjin di sala duyem de bi vî rengî bû. Sala sêyem em derbasî sala sêyem bûn rêbazên wanadayînê hebûn. Berî rêbazê wanadayînê derûnasiyê perwerdê hebû. Perwerdeya giştî hebû. Piştî wê derûnasiyê perwerde ve qonax qonax me distandin. Heta sala çarem bi me re derbas bû. Heta ku em gihîştin asta rêbazên wan dayînê. Yane ve madeyek di nava wêje wêje bi xwe de bû. Perwerdeya giştî, perwerde çi ye? Armancên perwerdeyê çi ye? Girîngiya xwe çi bû di vê çarçoveyê çarçoveyê de bû. Piştî wê mesela sala sêyem de me zimanasî distand. Di em bêjin madeyên bi vî rengî hebûn. Derbasîn sala çarem bû jî sala çarem jî dîsa berdewamiya xwe rêbazên wanedayînê zimanasî sisê û çar kesên em bêjin ku madeyên hilgir bi wan re hebûn wergera xwe ya çaremî berdewam dikirin. Roman mestan, wêjeya rexnaya wêjeyî û hevrûkirina wêjeyî mestan. Yanî em bibêjin teqrîben em bê bi gelemperî çar salên ku me xwendine Nêzî pênce nêzî 60 em bêjin madeyî 60 beşî tê de me stand di nava wêjeyê kurdî bi xwe de. Niha ji xwe te dît jî me got çar qonaxê çar salên xwendinê hene ê zanîngeha. Îcar li gorî beşan ji hevdu cudatir dibe. Beşa ziman wêjeya kurdî jî çar sal bûyîn me çar sal xwendin. Ji bo ku ev çar salê me dayî bibin pêwîstiya me wek xwendinê wek xwendina zanîngehê de bi projeyek hebû. Projeyeke derçûn ku ew bibe wek belge. Wek em bêjin belge û kurteyek ji van çar salê ku te tê de xwendine jî di wê di wê projeyê de tu bidî der, pêwîsteyê me ji te bi wê projeyê hebî. Ji xwe wek proje jî min kesayeta jin di dengbêjiya herêma Kobanê Efrînê de hilbijart. Min xwest wek em bêjin projeyek bi vî rengî çêkim jî jinên jinên dengbêj, jinên ku dengbêjî kirine rastî te dît me got rastiyek li vê herêmê li nava kurdan jî hebû jî ku jinên dengbêjvan tune ne. Ji xwe em vegerin li dîrokê jî bi vî rengî jî têne qalê tên gotinên bi vî rengî derdikevin. Yanî em bibêjin gotin û ew ên bi vî rengî hene. Min xwest ez ve her du herêmana bigirim dest. Ka wek em bêjin ferq û cûratî di navbera dengbêjî her du herêman de bi çi rengî ye. Jinên dengbêj li vir li vir û wê wê herêmê herêma Efrînê bi çi ne û çi kirine. Ji xwe te dît di nava projeyên xwe de jî em ketin nava gelek ferqan. Aliyekî de mesela her du herêman ji hev de birine anîne. Aliyekî de dengbêjiya jinên Efrînê bi çi rengî ye û jinên Kobanê bi çi rengî ye. Me dît jî ku zêdetir herêma Kobanê dengbêjiya êş, elem, keser û em bêjin îşkenceyê xwe dida der. Herêma Efrînê ev yek jî hebû. Lê heta astekê ne weke herêma Kobanê. Di vê çarçoveyê de mijara me ev bî. Ji xwe wek em bêjin projeyê der projeyê derçûn te dît em bêjin mehek di dî me mane ku em bawernameya projeyê xwe derçûnê ji werbigirin jî çar salan xwendina min e çar salan. Yanî te dît jî ez ez nikarim wê hestana nizan bi çi awayî we hestên xwe yan jî projeyê xwe ew xewna min e çar salan ku dikê dawî bibe dikê gav nedin dest pê bibin jî bînim ziman. Lê mirov dikare bêjî wisa hestin pir cuda û pir xweş yanî nizanim gava ku mirov dibe hestên pir xweş pir cuda yanî hestên dîtir jî hene lê mirov wa hestana nikare derbirîn bike nikare bîne ziman ku îro em bêjin em wek jinên Gihîştin vê astê, me ev pêşketin çêbûyîn di wek em bêjin kesayeta me de, di alî me zihnî de, di alî me civakê de ne ne wek em bêjin ez xwendekar tenê gelek hevalê me yê dîtir jî hebûn jî yanî yanî pêngav in, gavên pir pîroz in, pir bi wate ne. Dikê ev gav jî di pêşerojê de di siberoja van xwendekaran bi taybet xwendekarên jin de pirsgirêk, nakokiyên heyî em bên li herêmê bidin çareserkirin û hewl bidin bigihêjin dergehekê ji wê dergehên çareseriyê ku bikarin li hember wan pirsgirêkan bibin bend.